Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin Rabbê alemê. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bên seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu weselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê A'raf ayet 80. Allah Teala di vir de behsa Lut pêxember dike. Ku Allah Teala ji wan re pêxemberek şiyandibû navê wî Lut bû. Evî qewmê Lut pêxember fehşatiya herî pîs di dinyayê de ku wan îcad kiribû, beriya wan ti kesî nekiribû, ewana derxistibû. Pîsîtiya ku zilam û zilam pevre dikin. Ji xwe zina pîs e zilam û pîrek bê nîkah Pevre têkiliyê bikin, rabin rûnin, têkiliya cinsî bikin. Ji xwe û zina tiştekî fehş û çepel û rêke pîs e. Lê êdî fehşatiya herî pîs ku beriya niha ti kesî nekiribû, beriya qewmê Lût pêxember ti kesî nekiribû, ewil wan derxistibû ku êdî pîsîtiya zilam û zilama ku dikirin. Allah Teala ji wan re pêxemberek şiyand, êdî behsa wê ye. Rabbê alemê bê we Lût in. Ya Muhammed bê me Lût pêxember me şiyand. Behsa Lût pêxember jî ji wan re bike. Ez qale li qewmihi Lût pêxember ji qewmê xwe re got, Ete'tûnel fahîşete Ma hûn çawa wê fehşatiyê hûn dikin? Çawa hûn diçine wê fehşatî, wê çepalîtiyê, wê genîtî û qirêjiyê? Yanî vaya ku zilam û zilam pevre pîsîtiyê dikin, hûn çawa vê fehşatiyê dikin? Ma sebeba ma sebeqekum biha min ehadin minel alemîn Beriya we di alemê de ti kesî ev fehşatî, ev çepalî û genîtî nekiribû. Yanî ewil wan îcad kir. Beriya qewmê Lut, Sodom, dibê welatê Sodom. Henî ji xwe re li înternetê mêzênin. Hê ew însanê wî wextî ku Allah Teala wa kiriye kevir. Hê wilo şeklê wa dimênê. Eynî însan in bûne kevir. Allah Teala wa biro bile Hirakê. Sodom. Welatê Sodomê. Beriya we di alemê de, di dinyayê de ti kesî ev pîsîtî ha nekiribû. Ev fehşatî û çepalîtî û genîtî û qirêjî. Hê jî hinek kesê ku vê tiştî Ev vêya dinya hemû dewletê dinyayê û partî û orgutê dinyayê heta vê partiya bi navê kurmancîtiyê jî vî tiştî diparêzê û eşkere eşkera yanî parastina vî dikê û sere tê vêya tiştekî qenc û baş a dibê ev jî heqek û mafek a. Ya û tiştê ku Allah Teala jê re gotiye fehşatî û genîtî û çepalîtî û pîsîtî evana radibin ev dewletê layîq û demokrat komûnîst sosyalîst van orgut û partî û dewleta dibê ev ya tiştekî qenc û baş e ev jî heq û maf a. Ev jî heq û mafê mirova ye. Yanî keyfa wa her du zilama, wa her du pîreka pevre tê, pevre ram û rûn in, divê keyfa wa tê dibe ev jî heq û mafê wa ye. Ya û heq û mafîtî ew e ku tiştê ku Allah Teala dabê te serbest kiribe ew heqê te ye. Tişta ku Allah Teala nedabê te ew ne heqê te ye. Allah Teala izn û destûr daye ku du zilam pevre pîçîtiyê bikin, du pîrek pevre pîçîtiyê bikin. Allah Teala zilam û pîrek Ew bi xwe qebûl nekiriye ku bê nîkah zilamek û pîrekek pevre rabirûnin ancax bi nîkah, bi izn û destûr, bi nîkaha dînî zilam û pîrek pevra jin û mêrantiyê bikin. Haîdî Lut pêxember ji wan re got. Elhamdulillah. Innekum lete'tûne rîcale şehweten. Hûn diçin şehweta xwe, xwesteka xwe, hûn bi zilama, hûn çine cem zilama, hûn zilam çine cem zilamî. Min dûnî nîsayê we dev ji pîreka berdaye. Tişta helal û pak û paqij ku Allah Teala zilam û pîrek ji bo hev çêkirina. Hûn dev ji wan berdin, hûn diçin tişta fehş û çepal, şehweta xwe, xwesteka xwe hûn zilam û zilaman de hûn pêk tênin. Bel entum qewmun musrifûn, Hûn qewmekî ji heddê xwe derbasbûyî ne. Hezret Lut pêxember ji wan re got ku hûn qewmekî ji heddê xwe we borandiye û heddê xwe derbas kiriye. Di her tiştî de hûn îsrafê dikin, zêdegaviyê dikin. Yanî adetê we Îş û karê we îsraf a. Hûn hudûd û sînora derbas dikin. Sînora ku Allah Teala ji we re daniye serbest kiriye, hûn wî sînorî derbas dikin, hûn qîma xwe bi wê helaliyê, bi wê pak û paqijiyê nayênin, hûn wî sînorî derbas dikin, hûn diçine tişta qirêj û çepal û pîs Got zilam û zilam wan pîsîtiyê pevre dikin. İnna Allah la yuhibbul musrifin. Di ayeta gerdinê de Rabbê alemê dibê Allah Teala muheqeq ji hej musrifa nake. Ê ku heddê xwe derbas dikin Allah Teala ji wan hez nake. Yaw tu dewletekê de jî bê tu jî sînor û qanûnê wê dewletê tu derbas bibê ew dewlet te nakuşê. Waw jî ew dewlet jî serok û mezinê wê însanekî weke te ne li gorî kêf û zewqa xwe qanûnek, rêbazek, anayasakek çêkiriye dibê got ji çerçeva vê anayasayê, ji sînorê vê anayasayê, ji çerçova wê derkeve dibê ez ê te bikuşim. Yaw Allah Teala jî Rebbê me ye, Rebbê kaînatê em xuliqandina sînor nin ji me re danîna. Ji va sînora qîma wî nayê ku em derbas bikin. Deydê qewmê wî çi bersiv danê da? Qewmê wî çi cewaba wî da? Wa ma kane cewaba qewmihî, cewaba qewmê wî, bersiva qewmê wî ne ti tiştek bû, ha ev bû, îlla en qalû gotin exrîcûhum, govana derxin. Min qaryetîkum ji vî welatî, ji vî gundî, ji vî bajarî wan derxin. Ji ev re gotin, ku Lut û hevalê wî ku ji vir derxin, ji vî gundî. Innehum unasun yetetehherûn. Ew hinek mirov ne wilo na, xwe paqij dikin. Yanî tevlî vê qirêjiya me nabin. Yanî ji vî tişta ku em dikin, veya ku em zilam û zilam Têkilî hevdû dibin, ew xwe ji vî tiştî pak û paqij didêrin. Yanî henekê xwe bi Lot û hevalê wî Mislimana dikin ha. Yanî ne got bê wele hûn tiştekî qenc û baş dikin. Yanî vêya dibê çima hûn jî weke me hûn vê pîsîtiyê vê qirêjê nakin wan eybdar dikin. Yanî tebî ew ji xwe re nabe em pîsîtiyê dikin, yanî ew tiştekî qenc dikin. Lut û hevalê xwe ê mu'min ku îman anîbûn, tevlî wan nedibûn, ew ji wan re dikirine eyb. Weke niha her wextî wilo ye. Kafir wê pîsîtiyê dikin, çi her çepaliyê dikin, mislimana eybdar dikin, yanî dibê çima hûn vê nakin. Yanî ewane wilo dikin. Ew pîsîtiya xwe Qenc û baş dibînin, yê ku wê pîsîtiyê nakin eybdar dikin. Mesela pîreke rût û taziyê xwe rût û tazî dike, pîrekê tesettulî eybdar dike. Araq, yek heye araqê dibe xwe qumarê dileyîzê, yê ku araqê nabe xwe qumarê nalîzê wî eybdar dike. Goştê berraz dixwin, yê ku goveştê berrêz nexwe wî eybdar dikin. Jina xwe keça xwe dibe daweta reqs û govenda di nav zilama de ye. Jina xwe ji hemû kesî re pêşkêş dike, dide nîşandan ji pêr wan ve direqisênê, yê ku wilo nake wî eybdar dike. Qaîdê kafira ji berê de wilo ye. Qaîdê pîs û xiraba ji berê de wilo ye. Yanî tiştekî ku heqa pesnê wî pê were dan, yanî Lut pêxember û hevalê xwe ê ku îman pê re anîna, heqa pesnê wan pê were dan bê ya wele hûn baş in û qenc in, erê wele me pîsîtîkek kiriya. Em ketine nava vê pîsîtê de qene hema we xwe paqij kiriya hûn dûrî vê ne. Yanî pesnê wa da vana bi ser de jî henek û tinazê xwe va dikin. Divê vana derxin. Divê ji vî welatî derxin. Medine ji berê ve însan însanê xirab kafir ev in. Û mislimanê di nav xwe de pak û paqij wan tehdîd wan tehdîd dikin bi heydî vî welatî terk bikin. Divê yan hûn ê weke mekin yan ji vî welatî hûn ê derkevin. Êdî feenceynahu divê me Lut pêxember me xilas kir we ehlehu malbata wî. Me ew û malbata wî me xilas kir îlla îmrato ji xeynî jina wî. Jina Lut pêxember kanet minel gabirîn ew jî bû ji wayê go Di nav ezab de maye. Ew jî çû hilakê. Ew jî çû hilakê. Jina Lut pêxember jî çû hilakê. Ew jî kafir bû, îman nanîbû. Yanî ji alî namûsê ve xayintî li mêrê xwe nekiribû. Xayintî li Lut pêxember nekiribû. Mesela jina Nuh pêxember jî îman nanîbû. Jina Nuh pêxember jî îman nanîbû. Kafir bûn. Lê belê ji alî namûsê ve jina tu pêxemberî yanî tişta neqenc û nebaş nekirina. Allah Teala dibê me Lut pêxember û malbata wî, malbata wî yanî ku îman pê anî, me wana xilas kir ji xeynî jina wî. Ew jî çû hilakê. Wa emtarna aleyhim metaran û me baran bi ser wa de şiyand. Wa emtarna aleyhim metaran Me baran şiyand. Barana çi? Barana kevira. Barana kevira me bi ser qewmê Lut de şiyand. Ew ê ku pîsîtiya zilam û zilama ewil wan îcad kiribû wan dikir, ew pîsîtî û ji hingî dewam dike heta îro. Hê jî ehmeq nin, cahil nin, hedderbaskir nin, pîsek nin hene parastina wa dikin. Hero civîna wa, nizanim meşa wa li ku dê çê dibe, Li Stenbolê filan bêvan navê wê kirine onur yürüyüşi, onursuz û şerefsizlik yürüyüşi ya tu dimêzênê em wekîlê milet, miletê kurdê pak û paqijê bi namûs ku bi dînê xwe ve girêdayî bû hatine xapandin, rebena hatine xapandin dibê qey ev partî wê heq û mafê me yê kurdîtiyê, heq û mafê me yê kurda wê bi dest bêxê diçin li wê derê Civînê dikevine civîn û meşê wana de li Stenbolê li vir û dera dinê de û her du parastina wa dikin û îmze tavêjin û dibê ev jî tişekî qenc û baş e. Dibê ev jî tişekî qenc û baş e. Yaw miletê Kurd bi namûs bû, bi edeb û terbiye bû, bi îman bû, ma qey hûn kirine wekîlê xwe ku hûn heq û mafê Kurdan biparêzin yan hûn herin hûn wê pîsîtiya zilam û zilama lepega hûn wê biparêzin. Yanî negot yanî wê parastinekê bikin û tiştekî ji heqê Kurdan re jî nakin. Lê belê hûn miletê Kurd ji bo wilo li pey we tê we wa xapandê min navê Kurdîtiyê û hûn tiştekî ji we ji Kurdîtiyê re we nekiriye. We bêhtir we di nav Kurda de we komunîstî û sosyalîstî û pîsîtî û layîqlik û demokrasî û bênamûsî we bela kir. We ji heq û mafê Kurdîtiyê re jî we tiştek nekiriye. Hûn ji xwe bi Kurdî nizanin. Zafê wan ne Kurd in jî. Allah Teala di ayeteke din dibê wa amtarna aleyhim hicareten min sicîlin dibê kevirê sicîlê kevirê kelandî ê germ sincirî me bi ser wa de şiyandin. Kevir barana kevira kayîdî ew tedî dibê volkan. Hê hinek çiya hene diteqin agir ji wa dipekê. Kayîdî ewên Çilo ya îd Allahu alem. Ya Allah Teala me barana kevira bi ser wa de şiyan. Ê got ev pîsîtî kiribûn. Fenzur keyfe kane aqîbetul mucrimîn. Deya Muhammed ji xwe re mêzêna bê aqûbet û dawiya va zalim û kafir û pîseka bû çi? Dawiya wa bû çi? Keyfa xwe dikirin, wa li cem xwe digon keyfê dikin. Ya Allah Teala keyfa helal dabû wan. Zilam û pîrek pevre bizewicin bi helalî. We dev ji ya pak û paqij û temîz we berda, we çû bi ya genî û çepalî we girtiya. Eva bûne mucrim, bûne sûcdar, bûne zalim, bûne pîs. De îdî mêzêne bê aqûbeta wa dawiya wa bû çi? Herên li înternetê mêzênin dibê Sodom, Lut qewmî mêzênin fotorafê wa hene. Ew welatê wa yê ku Allah Teala wan tê de biriye hilakê hê ewan însane bûne weke kevira. Hê jî fotrafê wan derxistine ji binê erdê derxistine ez ser meseleyê wa îdî kirine mûzayê de. Birine mûze lê hê jî ehmeq in cahil in ew kafir îbretê jê nastênin. Wan fotrafa dibînin jî wan heykela dibînin wan însanê ku bûne kevir dibînin jî îbretê ji xwe re jê nastênin. Hê jî pîsîtiya xwe berdewam dikin. Sodom. Sodom, Lodom tiştekî wilo ye herin lê mêzênin. Ve îlâ Medyena û bal bajarê Medyenê ve jî axahum Şueyben birayê wa yê Şueyb meşiyan. Ji qewmê Medyenê re me birayê wa ku ew jî yekî ji wa bû, ji bav û kala ve hevdu nas dikin, aqreba û mirhovê hev bûn, me Şueyb pêxember meşiyan. Şueyb pêxember ew bavê keça wa keçê fêtokî şermokî ku du keçê Şueyb pêxember hebûn, şivantiya bavê xwe dikirin. Wextê ku Mûsa ji Misrê hat Medyenê, li ser ava Medyenê dît ku vaye komek însan li wê dirêne, komek zilam pezê xwe av didin, dewarê xwe, heywanê xwe, sewalê xwe av didin û ji wan dûr du keçik sekinîne, tevlî wan koma zilama nabin, tevlî wê qelebalix û tevlîheviya zilama nabin. Bala Mûsa kişand, çû ji wan re got ku ma xetbe û kuma, yanî çi îş û karê we, halê we çi hûn vê dê wilo sekinîna, hemû kes pezê xwe av didê, dewarê xwe av didê hûn vê dê sekinîna. Gotin ku em pezê xwe av nadin heta ku ev şivan ji vê dê neçin, ev de tenê nemênê, vala nemênê, em tevlî va zilama nabin. Û bavê me jî ku yekî kal û pîr e, em lomanê Barê malê ketiye stûme de em îş dikin, em tên şivantiyê dikin, em li ber pezê xwe ne, lê em di li çolê de tevlî va şivane nabin, tevlî va zilama, em bi va zilama re nagerin, narabin, nanûrin, em pîrek ew zilam, em tevlîheviyê nakin. Mezine ha bavê va keça bû. Û dema ku êdî zû vegeriyane malê û hatin, Suretê Qesas ayeta 25 de behsa wana dikin. Wextê ku hatin, Çûne malê bavê wa got yanî hûn vê neqlê zû hatin carê hûn zû nedihatin got wela xortekî pezê me ji me re av da îdî lomanê em zû hatin. Bav keçeke xwe dişiyênê dibê hene pey Mûsa. Rebê alemê dibê wecaetuhu ihdahuma temşî ala istihyaan. Dibê yek ji wa keça hate cem Mûsa û bi heya fêhêtokî û şermokî dimeşiya û hat. Meşa wê wextê ku dihat ji malê hate baskî Mûsa va, meşa wê divê fêhêtokî bû, şermokî bû, bi edeb û bi heya dimeşiya birê ve diçû û hat ji Mûsa re got ku bavê min gazî te dike, inne ebî yed'ûke liyecziyeke ecre ma seqeyte lena. Bavê min dibakê te got bê wera ucreta heqdesta ku te pezê me ji me re av daya Heq desta te bidê te. Mezene Allah Teala behsa keçê Şueyb dike ku tevlî zilaman nedibûn û wextê ku hat dimeşiya jî fêtokî şermokî dimeşiya. Ha Şueyb bavê van keça bû. Allah Teala behsa van keça dike bi fêhêtî û şermiya wan. Naxwe keçê mislimana dibê ku keçê Şueyb bikina mînak, ornek ji xwe re. Ew jî fêtokî bin, şermokî bin, tevlî zilama nebin. Bi zilama re ra birûnin, gel felikê bikin, heneka bikin, tinaza bikin, tixtixê kenê wa bê, bi hev re kilam û şerqiya bêjin, govendê bikin, heneka bikin, tinazoka bikin, espiriya bikin. Ev ne ev ne exlaq û tebîetê keçê mislimana û zilamê mislimana ye. Ha êdî me Şueyb şiyan de bal Medyenê vena, bajarê wa Medyen. Qala got, Ya qewmî, ewî jî ji qewmê xwe re got, Ey qewmê min, u'budullaha, îbadet ji Allah re bikin. Ha, qewmê wî jî ji xeyrî Allah îbadet ji hinek kesê din re dikin. Yanî her pêxemberê ku tê dawa millet dike bal îbadetê Allah tenê be. Yanî li wî welatî însan îbadet ji Allah re nakin, ji serok û mezinê xwe re dikin. Îlahna din batil sixta ji xwe re kirine îlahê xwe kirine Rebbê xwe. Îdî Allah Teala qîma wî nayê pêxembera dişênê dibê hûn ê dawa wa bikin bal îbadetê min tenê be bila îlahtiya min tenê qebûl bikin bila kesekî dî ji min pê ve nekine îlahê xwe. Îdî qala got ya qewmî ey qewmê min u'budullaha îbadetê Allah Teala bikin ma lekum nîne ji we re min îlahin ti îlahekî wey dînîne xeyr ho ji wî pê ve. Qed caetkum beyînetun muheqeq ji we re mu'cîze jî hatiya min Rabbîkum mu'cîze jî li ser rastiya min ku ez pêxember im ji cem Rabbê we ji we re hatina. Û îdî qewmê Şueyb bajarê Medyenê. Ji xeyrî ku kafir bûn, îbadet ji Allah re nedikirin hinek kesê din kiribûne îlahê xwe, di kêl û mêzînê xwe, di elb û pîvanê xwe de jî hîle dikirin. Kêm ji xelkê re dipîvan. Wate ku ji xwe re dipîvan, timametî elba xwe dipîvan. Lê ku ji xelkê re dipîvan û diwezinandin, kêmayî têxistine kêl û mêzîn û elb û pîvanê xwe de. Feewful keyle wel mîzana. Elbê xwe, mîzanê xwe, kêlwê xwe, giraniyê xwe bi timametî bikin. Wela tebxesun nasa û ji însana kêm nekin eşyaehum heq û mafê wan, tiştê wan kêm nekin. Wela tufsîdû fil arzî û ser wê erdê fesadiyê nekin, fitneyê nekin, kafirtiyê nekin, bê emriyê Allah Teala nekin, guneha nekin. Ba'de islahîha piştî başbûna erdê, piştî ku Allah Teala pêxember şiyand, Bi şiyandina pêxembera Allah Teala erdê baş û paqij dike, qenc dike, vê erdê nelewtênin, xira nekin, tarûmar nekin, tevlîheviyê nekin. Zalikum ha ev tiştê ku ez ji we re dibêjim xeyrun lekum ji we re çêtir a în kuntum mu'minîn heger hûn bawermend bin hûn bixwazin îmanê bênin ê dena xwe bilezênin îmanê bênin. Ev tiştê ku ez ji we re dibêjim çêtir a. Wela teq'udu bi kulli siratin û li ser devê her rê nenûrin. Tu'idûna hûn însana ditirsênin. Yanî ev qewmê Şueyb bajarê Medyenê însanê wê li ser devê rêya rê ku diçûn û dihatin li dora bajêr, rê ku dihatine bajêr, yê ku ji bajêr diçûn li ser devê wa rêya dirûniştin û kî bazirgan, rêwengîkek tîcarete, karwanekî tîcaretê kî di wa de ve derbas bûbana, diçûn wa ditirsandin, tehdîd dikirin, dişelehandin, talanê wan dixistin, malê wan ji wan distandin. Ve tesuddûne an sebîlillahî hûn berê însana ji rî Allah Teala dijîvirênin. Men amene bîhî ê ku îman bi Allah Teala aniya hûn wana jî berê wa ji rî Allah Teala dijîvirênin hûn wan tehdîd dikin hûn wan dikujin. Ve tebgûneha îwecen û hûn dixwazin ji rîya Allah Teala re xwehrîtî û mehrîtiya derxin wilo nekin. Evî qewmê Şueyb bajarê Medyenê ji xeyrî kafirtiya wan Di kêl û mêjînê de, di elb û pîvanê xwe de hîlet kirin ev yek. Li ser devê rêya dirûniştin ê ku bazirgan û mazirgan û karwan û marwan û rêwengiyê ku di wa de ve çûn wan tehdîd dikirin, wan talan dikirin, tişt û miştê wan ji wan distandin û berê însana ji rêya Allah Teala dizîvirandin. Yê ku îman bi Allah Teala yê ku îman bi Allah Teala anîbane wan tehdîd dikirin, wan dikuştin û dixwestin ku ji dînê Allah Teala re xweherîtî û meherîtiya derxin. A wilo nekin. Mesela pêxember tên ku îslahê bikin. Însana qenc bikin, temîr bikin. Wezkuru bêne bîra xwe iz kuntum qelîla dema ku hûn hindik bûn. Fekesserekum Allah Teala hûn zêde kirin. Hûn hindik bûn. Allah Teala hûn zêde kirin, nesla we zêde kir. Wenzuru mêzên keyfe kane aqîbetul mufsidîn ê ku xirabiyê dikin, fitneyê dikin, kafirtiyê dikin aqûbeta wa bû çi, çawa bû? Ji xwe re li wan mêzên îbret bistênin. Yanî van qewmê beriya wan weke qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd ka ji xwe re li wan mêzênin. Ewana jî weke we fesadî kir. Ewana jî weke we fesadî kir. De mêzênin Allah Teala çi anî serê we, aqûbeta wan bû çi? Îbret bistênin. Wein kana taifetun minkum heger di nav we de ev Şueyb pêxember ji qewmê xwe re dibêje dibê wein kana taifetun minkum heger taifekek Beşek însan ji we amenû îman anîbê, billezî ursîltu bihî, bi wê wehya ku, bi wê pêxembertiya ku ez pê hatime şiyandin, qismek ji we îmanê pê bênê. Û we taîfetun lem yu'mînû û beşek ji we jî taîfekek, qismek ji we jî, grûbek ji we jî îmanê nênê. Yanî hineka ji we îman anî û hineka îman neanî. Fasbîrû del bendê bin naxwe. Heta yehkum Allahu beynena û heta ku Allah Teala navbera me û we de hukum bike. Yanî ê ku mafdar bê yanî îman anîbê wê Allah Teala wî xilas bike û yê ku îman neanîbê kafir bê wê Allah Teala wan bibe hilakê. Wa huwa xeyrul hakimîn Allah Teala qencê hakima ya. Qencê ê ku hukm dike. Naxwe ev ayet weka ji mumina re sozekê dê, mizgîniyê dê ku wê Allah Teala wan xilas bike, zaferê bidê wan û tehdîdekê dê kafira. Ya û helbet Allah Teala wextê ku hukm kir musliman û kafir jeva qetandin wê çilo jeva qetênê helbet wê muslimana zaferê bidê wan, wê wan xilas bike û wê kafira jî mexlûb bike wa bibe hilakê. Erê. Waxiru da'wana enilhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.